Evîna te. Heger jiyan bibe derya, evîna te bi min pêl e. Evîna helbestvanê naskirî û hezkirî yê Rojavayê Kurdistanê Ferhatê Ecmo bi tenê welat e. Xem û derdê wî tenê milet e. Ev gotinê wî ne beriya girêka ku bîranîn dê serê wî de asteng kirine rakê. Xaç û gêl e di nav pencê êş û xewna evîndar im min nehêle. Heta helbestik min danî mixabin ez bi hêvî min giş war bixwînim helbestik kurtik gelkî li ser min ez mirinê li ku dixwazim li Qamişlo li bajarê Hilêlîkê dîsa ez li wir dixwazim. Bawer bik ez heger ez rojê çar car û pênc car ez digirîm ez ne li ser ji tirsa mirinê ez digirîm. Lê ez li ser miletê xwe digirîm. Xwezî bêtir nêzîkî hev baya. Li zozanê Fereşînê di şikefta Şanîdarê berî hêsrên Mem û Zînê evîna te di dest min de bû kilîda deriyê jînê. Ferhatê Ajmo di zoriya nexweşiyê de mêjiyê xwe diguvêşe. Da ku gotinê serkirdeyên Kurda di derheqê nivîskar û rewşenbîrên Kurda de bînê bîra xwe û dibêje Mela Mistefayê Berzanî pereyên bêrîka pêşmergeyan da rewşenbîrekî hejar. Nîvê wa pera ji bêrîkê wa derxist û kirin kom û hêsrê di çavê wî re avêt û ji mêvanê xwe re got, Tê va pera bigihîne Ehmedê Nalbend. Ev di sala 62 dua de. Berzaniyê nemir kes kulekî ji dilê wî giran ku heyfa miletê Kurd ku nivîskarên wî bê nan bin li malê xwe heta sax bim ez ji bîr nakim. Evîna te heyv û rok e, bê te cîhan taristan e. Yek ji navên ku di bîra Ecmo de maye Kemalê Derwîş e, ku qebûl nekir Ecmo tevlî partiya wî bibe. Min got xalo rokê. Min got ma ne ez bi agirê we têm şewitandin û ez ser ma qefilîme. Ez bi hêvî me hûn kaxeta min jî têxin vê hizbê de. Ez peyva Kemal Derwîş bîr nakim, serê xwe wilo xwêdanê têr da, got her tişt illet milkê miletê xwe be û milkê ji hizbitiyê meztir be. Çênabe, ez qebûl nakim tu bibe hizbî ne di partî de û ne di xeyrê. Tê milkê miletê xwe be. Ferhatê Ecmo di sala 1961 an de li bajarê Qamişlo ji dayik bûye. 60 helbestî wî bûne stiran bi dengê honermendên navdar yên Rojavayê Kurdistanê. Ecmo ev yekem car e ji Qamişlo derdikeve. Çavê wî li ser vegerê ye û çavê xelkê Qamişlo jî û Rojavayê Kurdistanê li riya wî ye. Rengîn Şero, Rûdaw, Hewlêr. Ferhadê Eçmo di sala 1960 de li bajarê Qamişlo hatiye dinyayê, xwendina xwe li dibistanên bajarê Qamişlo xelas kiriye. Di sala 1984 de Bawernameya Bekaloryayê di Endezyariya Şaristanî de Bekaloryos li Zankoya Helebê wergirtiye. Berî helbestê bi karê muzîkê re jî hinekî mijûl bûye. Di 29 heftan 1978 de helbesta xwe ya yekemîn bi bi navê Ey Zeman nivîsandiye. Di piraniya kovar û rojnameyên Kurdî de helbestên xwe weşandine û nêzîkî 60 helbestên wî bûne stran bi dengê hunermendên weke Mihemed Şêxo, Şeyda, Beha Şêxo, Adil Husnî û Salhê Osê, Îsmaîl Cuma û gelek hunermendên din helbestên wî gotine. Strana Gula Kurdistanê ku Şeyda gotiye, helbesta wî ye û Rûdawê jî sponsoriya wê kiriye. Ferhadê Eçmo heta niha heft pirtûkên helbestan çap kirine.